Ez mamostayekî kevn im, Mihemed Îsa Silêman, ji min re dibên Ebûl Muellimîn, lê nû zariyên min giş ustad in, giş muderris in. Ez Mehed Muellimîn min re yî û lîsans bi terbiyê min re yî û xibra 30 salî di mecalê terbiyê min re yî. Û ana ez ji xwe re teellim im, asta ewil min xelas kirî, ez hatime asta di da, lê nû zimanê dayika me yî û em pê îftîxar dibin. Û ez ji luxata gişa hez dikim welakin ve zimanê me yî bi derecê li ûla em jê hez dikin. Em zimanê xwe dipeyivîn ji ji zarokdûna xwe de em pê dipeyivîn bes me dixwest îca em binivîsînin û bixwînin û em pê gelekî jî yanî qewaidê wê em fêhm bikin. Umniyetek eno ev zimanê kurdî zimanekî alemî be û alem giş ji me fêhm bikin wek luxatê alemê çawa alemî ne û çawa îtîbaratê wan duwelî heyî em dixwazin zimanê me kurdî jî were. Em dixwazin her tiştê me îtîrafatê zimanê me û û hiqûqê me teybat bibe di destûra neh de û vaya heqekî şer'î yî û qanûnî yî û. Em pazê gulanê bi gelê xwe yê kurd gelekî pîroz dikin. Em dikin xwe zimanê xwe dixwînin. Zimanê me nasnameya me ye. Weke jî keçeke kurd im. Ez têm zimanê xwe dixwînim. Em tên asta ji bo min mamoste ji bona gelê xwe yê kurd. Demê me yê berê de me bi zimanê xwe nedixwend. Me nikarî bixwenda. Bes ana gelekî zimanê erebî bû hal wê kurdî gelkî dixwînin. Em tên asta xwe em gelkî kêfxweş em dixwînin bi zimanê xwe. Zimanê me nasnameya me gelkî xweş e zimanê me em dixwînin. Û gelek mamosteyê me hene rê me didin zimanê me de. Di kesayeta me kurdî de gelek keç bi zimanê xwe diaxivin. Zimanê wan yanî ji wan re çêtir e bi zimanekî din biştexilin. Bi hêviya min ji her kesî re ev zimanê xwe diştexile. Destpêkê ez bi xêrhatina we dikim wek Radyoya Dirbêsiyê FM. Ji xwe li vê dera wek saziya ziman ez mamoste Leyla me, endam ez. Ji xwe li vê de cim me wek sîstema saziyê ji xwe bi wî nirxandin wek a dibistana. Li cem me tenê di ezmûnê nivîskî hene wekî dinê giş nirxandine. Ezmûnek di nêviyê astê de ye, ezmûnek di herî dawî de ye. Ji xwe wekî dinê nirxandine. Li cem me li vê deka destpêkê wek saziya ziman ji xwe ji destpêka şoreşê de em wek astê ziman didin him em distînin. Berî berî ku em bibin mamoste ji xwe destpêkê me astê ziman stendin piştre em bûn mamoste. Ji wê çaxa de heta roja me îro ji xwe îqbal gelekî ser asta ziman heye. Ji xwe li cem me him xwendekar in, him karmendê me yê saziyan e, him mamosteyê me yê dibistanan e. Ji xwe niha herî piraniya wan mamosteyê me yê girêbest in. Ji xwe tên vê dera astê ziman distînin ji ber ku şertê yekem di di û eqdê wan bicedidînin û her sê astê ziman bi wan re bin. Ji xwe niha sazî em me dest bi sê grûba kiriye. Yanî hejmara wan grûba asta yekem 23 ne, asta duyem 22 ne, asta sêyem 18 hebin. Ji xwe piraniya wan mamosteyê me girêbest in. Astê me baş dimeşin û mamosteyê me gelekî serkeftî ne û xwendekarê me jî ji xwe pir serkeftî ne. Li kêleka wê jî him civak jî tên yanî dayik tên, bav tên, xwişk û birayê xwendekarê me tên ji bona û karibin li malê rê xwendekara bidin. Yanî ew jî tevlî ziman dibin, tevlîbûna wan gelekî baş e. Demê berê niha niha gelekî tevlî dibin. Ji xwe hêviyê min ji bo ziman ji xwe xwe berê ziman hatibû qirkirin. Ji xwe kesekî nikarîbû bi zimanê xwe ne biaxiviya ne bida yanî em berê dibistana de bûn nediştin heta em zimanê xwe biştexilin. Niha xwendekarê me û mamostê me di hundirê dibistana de di nav civakê de serbest bi zimanê xwe diaxivin. Meselen di dibistana distînin zanîngehê me, peymangehê me û her wiha di hundirê saziya de giş bi zimanê kurdî dixwînin. Ji xwe Roja Zimanê Kurdî jî ji xwe 15 Gulanê em li we û hemû gel pîroz dikin jî. Ji xwe di hikûmeta neh jî di hevdîtin di navbera Desteya Perwerdê û Fêrkirinê û hikûmeta a demkî di çêbû. Ji xwe şertê esasî tê de û zimanê me vi zimanekî resen. Ji xwe destpêkê dibistan yanî ez yek ji wan mamosta me ji xwe destpêkê dibistan çawa bûn erebî bûn em derbas dibûn hundirê dibistana wek saetek tenê saetek kurdî bû ji xwe me gelek astengî jî dikişandin di vî milî de piştî wê dibistan ketin destê me û giş bû kurdî niha îja ana çawa yî saetek bûye erebî wekî dinê giş kurdî ne ji xwe dibistanê me çêbûne peymangeh çêbûne zanîngeh çêbûne zanîngehê me beş giştê tên dayîn peymangehê me çêbûne ji xwe dibistanê me jî ana giş bi kurdî didin. Cime bexçê zaroka heye, cime peymangeh hene, peymangeha amadekirina mamosteyan, ji xwe zanîngeh jî hene û di dawî de em 15 Gulanê li we û li hemû gelê Kurd, Kurd û Kurdistanê pîroz dikin. Li.